Belê temaşevanên birêz li ser vê raportê jî radiwestin niha Akademî Nasê Kurd Mayko Mille Elî tevlî me dibe da ku ez vê babetê li gel wî şirove bikim. Birêz Mayko hevdema te baş be. Yanî standina biryara nehiştina ezmûna yan jî ezmûnên her du polên nehê û bekalorya ji aliyê Desteya Perwerdeyê ya bi ser PYD'ê ve çi şirove jêr tê kirin û çi bihayek wê ya zanistî heye li gorî nerîna te? Dem baş hevala Dalal û Serçava. Dema dema te me şevan jî baş bê. Gelek bi xêr. Spas. Bi xwe jil ku ku beriya xweser mesuliyeta perwerdeyê rakiriye heta niha dibistanê Rojava sererast nebû. Mixabin me hêviyake mezin danîbû piştî ku ew rejîmê bi qirêc ji Rojava derket, me got belkî em kanibin desteyeke perwerdeye baş bo zarokê xwe bikin lê mixabin heta niha ti hêvî li ser wê nayne dayîn. Baş. Yek ji Belê. Kerem bike. Texebutatê ê desteya a perwerdeyê di vî alî de ye. Yek ji wan techîzatê yê dibistanan heta niha ne gihîştine mistewayî ku zarok di dibistanan de bixwînin. Yek ji yê wek nimûne astengeyî ê di dibistanê de mazot peyda nedibû ji mekteba re bû ku zarok di hindir sefan de germ bin. Va gazincanan ne ê min in, gazincê mamoste û zarokan ê li welêt. Ê didiyan kewadirê kewadirek kêm in. Yê darine li dibistanan kêm in. Ê têne dîn jî, ê peyda dibin jî ne bo kefeatanan in. Yani ne muxtes in ku zarokan perwerde bikin. Mesela ê matematîke, ê ê pîrkarî, Yani ê ji xwe ez kîmya, ê dixwazim ji fîzya. te bizanibim yani li gorî çi sîstemek perwerdeyî em bêjin desteya perwerdeyê ya bi ser PYD ve ev biryar da. Yani çi wateyek perwerdeyî û xwendinê jêr heye? A, temam. Niha ku em werine sîstemî nirxandinê, nîzamî teqyîmê. Di ji ji heqî zarok e kar ku zanebe bi çi awayî kê were nirxandine, bi çi awayî kê were teqyîmkirine. Meselen wek nimûne ez ji te re bêjim. Me bekelorya di bin siya rejîmê de xwend. Ê terbiyê dîniyê ne mehsûb bûn di di mufadeleyê de. Me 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 terbiyê dîniyê nadixwend. Pir terkîz li rêdiyatê û mewadê din dikirin. Me li feniyê nadixwend. Me xwe hû nadikire hû nadikire resmê. Çima? Tema teqîmê me kê li ser esasekî ilmî bibe. Rêdiyatê, fîzyayê, kîmyayê, erebiyê van madanan e. Fe ji heqî ji mafî xwendekaran e zanibin bi çi awayî ke teqîm bibine. Madam desteya perwerdeyê ji di sîstemê wê de lazim e ezmûnê bekeloriya hebin û ê sefî nehan hebin, xwendekar çi dike? Li sefê heftan û heştan, ê heftan û heştan yan yazdan û danzan terkîz nake. Ew ya bîtir bîtir giranî xwendinê dike bekeloriya yan sefî nehan. Niha va qerarayê mufacê bû va biryara ji zarokan re, ji xwendekaran re. Ku ha derdikeve ku di tu sîstemek xwendinê de tune ye ku bawernama nehê û bekalorya li cem tune bû bikaribe derbasî zanîngehê bibe û yan jî berdewamiyê bi xwendina xwe bîne. Birêz yanî PYD bi vê biryarê heta çi radeyekê ziyanê digihîne sîstemê xwendin û perwerdeyê li Rojavayê Kurdistanê û digihîne xwendekaran bi xwe. Bingehî sîstemê xwendinê hildiweşîne. Ti mane ji ji perwerdê û ji xwendinê re namîne. Ne maqûl e zarokek meselen rumûzê kîmyayê nizanbe û herê li zankoyê kîmya bixwîne. Va teqîma va sîstemê nirxandinê îko wan niha kê deynine li dinê gişkî li li dibistanan çêbe û li Rojavayê Kurdistanê bizat Mustehîl e bimeşe. Zanî çima? Yanî mustehîl e yanî faşil e. Çima? Niha ku li dibistanekê mamosteyî kîmya tune be. Zarok î sefî heftan kê çawa were teqîmkirine di vê madê de. Sîstemî nihayî muteba ê ku mamoste li mektebê îstixdam dikin li li Rojava. Madî ku mamosteyê xwe tune be, elemê tamê jê re dikin yekî. Belê. Zarokekî sefê heftan de Dengê te rêdiyat nestan dibe. Belê. Dengê te bi rastî bi zelalî nagihê me, dengê te qut dibe, tê birîn. Nameya te gihiştê zor spas ji bo mêvanê me Mayko min li Elî akademînas û ekî rasterast li gel me bû zor spas li ser şiroveyên te.